Rêxistineke mafê mirovan dibêje dayika Rêzan Cawîd ew endamê serkirdatiya PJAK'ê ku di êrîşeke dronên Tirkiyê de canê xwe ji dest dabû, ji aliyê hêzên îtlaatê ve hatiye bangkirin derbarê birêveçûna merasîma sersaxiya ji bo kurê wê gef lê hatiye kirin. Li gorî nûçeyan Rêxistina Mafê Mirovan ya Hengaw roja Yekşemê dayika Rêzan Cawîd Fatime Sohrabî ji bo Ormiyê hatiye bangkirin. Hêzên Îtlaata Mihabadê jî çûne ser mala wê û daxwaz jê kirine tometa kuştina kurê wê bixe stûyê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK'ê lê wê ev yeke red kiriye. Her wiha daxwaz jê kirine ku navên wan kesan bide îtlaatê ku ji bo merasîma sersaxiyê çûne mala wan wê ew jî red kiriye. Fatime Sohrabî temen 78 salî di rojên derbasbûyî de ew vîdeoyê hate belavkirin ku ji bo kurê xwe şînê digêre. خۆ لە شار بوومەوە بابە قەی بابم خۆ ئەو تلویزیۆنە بە تۆوە جوان بوو خۆ ئەو تلویزیۆنە بە تۆوە خۆش بوو خۆ ئەو تلویزیۆنە بە تۆوە جوان بوو.